Li Tirkiye û Bakur di proseyên aştî û çareseriyê de yekem car li çend zanîngehên Bakur beşên çand û zimanê Kurdî vebûbûn. Lêbelê bi têkçûna proseyê ve êdî kadroya hîndekar, mamoste û xwendekaran hatine tengkirin û hin astengiyên rêvebiriyên zanîngehan jî derdikevin li pêşiya beşên Kurdolojiyê. Her wiha, herçiqas wek dersa bijartê zimanê Kurdî li dibistanên seretayî hebin jî ji ber kêmbûna mamoste û kêmbûna materyalan ev ders jî bi rêk û pêk nayên dayîn. Nivîskar û mamosteyê zimanê Kurdî Sadık Varliyê 62 salî ku xwediyê çend kitêb û berhemên Kurdî ne û ji malbateke kurdewar rabûye û li gel Kurdî 5 zimanên cîhanî dizane. Li ser rewş û nîqaşên li ser statuya zimanê Kurdî ji bo Kursan Bîstşarê axivî. Mamoste Sadık dibêje divê zimanê Kurdî ji dibistana seretayî heta zanîngehan bibe zimanê perwerdehiyê û ev yek jî bi yasayî bibe xwedî statuyeke fermî. Serdemekî hinekî hewldana dayînê û ji bo ku were zanînê di pêvajoya Yekîtiya Ewropayê de em mafê kêmnetewa din, mafê kesên zimanê wan cida ne em maf didin wana. Di wê çarşeveyê de ji bo ku wan bixapînin bi nêzîkayekî wisa hat pejirandin û gotim ev pirsgirêk bi dersê hilbijartinê me çareser kiriye û zimanê Kurdî bû wê azad biye, pirsgirêka Kurd nemaye û her tişt xilas biye. Li gorî nivîskarê Kurd Sadık Varlı li Bakur rewşa xaftina zimanê Kurdî gihîştiyek asteke metirsîdar û êdî Kurd bi xwe di nav bazar û malê de oto-asimilasyonê dikin. Rewş roj bi roj berbitinebûnê ve dişe. Em dikarin mînakekî hakine bidin, erebeyeke mezin û frêna wî teqiya be û berjêr diçe. û kê derê bisekine heta nê paramparçana be heta temaman ji hevdû neçe neqûlibe nasekine. Pêvajoyek wisa heye. Em dine xwedinê di nava malan da û di nava sûkê da di her derê de ew asimilasyona hatibû dest pêkirin ew pêvajoya qediya ye niha oto-asimilasyon dest pê kiriye. Bi wê oto-asimilasyonê jî em dine xwedinê roj bi roj têk diçe. Li gorî zimanzan û lêkolînên berdest ji ber ku zimanê Kurdî li Tirkiye û Bakur zimanekî fermî û zimanekî perwerdehiyê nîne. Êdî zarokên Kurdan bi zimanê Tirkî radibûn û rûdinin û zêde guh nadin zimanê xwe. Zimanzan bang li xelkê Bakur dikin ku ew li kûçe, kolan, bazar û li nav malên xwe bi zimanê xwe biaxivin û rê li ber bişaftin û oto-asimilasyonê bikirin. Ömer Sönmez, Kurdistan 24, Enqere.